Dem baş û nermê hêja hûn çawa ne hûn baş in îro bi waneyeke nû em li pêşberî we ne di waneya îro de em ê lêkera bûnê nas bikin dem bi hev re dest pê bikin. Belê şopnerên me hêja îro me gotibû waneya me li ser lêkera bûnê ye îro di vê waneyê de em ê lêkera bûnê nas bikin û çawa tê bikaranîn. Pênase Ev lêker di dawiya hevokên navdêrî de tê û rewşa hevokê diyar dike û ji aliyê wateyê ve sergihayî dike. Ango ev lêker di dawiya hevokên navdêrî de tê û bi tenê tê nivîsandin. Ango bi ti peyvan nakeve, bi tenê wek xwe tê nivîsandin. Lêkera bûnê li gor cînavkên kesane yên xwerû tên kişandin. Tabî Lêkera bûnê tenê li gor cînavkên kesane yê xwerû tê kişandin. Li gor cînavkên kesane yên tewandî qet nayên kişandin. Ez du lêkerbûnê wê hene. Yan im yan jî me. Yanî dema di hevokek navdirî de cînavka ez were wê demê lêkera bûnê ya im e yan jî me ye. Ew li gor tîpên dengdar û dengdêr e. Eger tîp dengdar be wê im pêkeve yanî were nivîsandin dawî hevokê de û eger peyv bi tîpeke dengdêr dawî bibe wê demê lêkera bûnê me yê were nivîsandin. Tu tabî ew jî di lêkerxwe bûnê hene î heye û yî heye. Ew tabî dîsa du lêkerxwebûnê hene e yan jî ye. Em in yan jî ne. Hûn in yan jî ne. Ew dîsa in yan jî ne. Em bala xwe bidinê şopnerên me hêja ev hemî cînavkên xwarû ne. Tabî lêkera bûnê li gor van cînavka di hevokê de tê kişandin. Dema ku peyv bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe wê me, yî, ye, ne, ne, ne ev werin nivîsandin. Dema ku peyv di hevokê de yanî peyva dawî di hevokê de bi tîpeke dengdar bi dawî bibe wê demê im, î, e, in, in, in ê werin nivîsandin. Hevok di rewşa niha de be û pey bi tîpeke dengdar bi dawî bibe. Niha em ê hev nas bikin dema ku hevoka me ya navdêrî di rewşeke niha de be û peyva dawiyê bi tîpeke dengdar bi dawî bibe wê çawa lêkera bûnê were nivîsandin. Mînak, Ez xwendekar im. Bala xwe bidinê ev hevok hevokeke navdêrî ye. Peyva dawiyê xwendekar e. Xwendekar jî bi tîpeke dengdar bi dawî bûye. Ji ber vê yekê lêkera bûnê me im xistê. Im di vir de lêkera bûnê ye. Tu xwendekar î. Dîsa di vir de ev hevok hevokeke navdêrî ye. Cînavk tê de tu ye û ev xwendekar bi tîpeke dengdar dayî bûye, lêkera bûnê di vir de î ye. Ew xwendekar e, lêkera bûnê di vir de e ye. Em xwendekar in, lêkera bûnê di vir de in e. Hûn xwendekar in, dîsa lêkera bûnê in e. Ew xwendekar in, dîsa lêkera bûnê in e. Ez endizyar im. Bala xwe bidinê endizyar bi tîpeke dengdar bi dawî bûye, ji ber vê yekê me lêkera bûnê im xistiye. Tu endizyar î. Ew endizyar e. Em endizyar in. Hûn endizyar in. Ew endizyar in. Di vir de bala xwe bide şûna me hêja ev hevok navdêrî ne û hemî di rewşa niha de ne me lêkera bûnê li gor rewşa niha xistiye. Niha, dema ku hevok di rewşa niha de be û peyv bi tîpeke dengdêr bi dawî bibe. Mînak, Ez mamoste me. Me di vir de çi ye? Me di vir de lêkera bûnê ye. Çima me di vir de me xistê me nexist im? Ji ber ku mamoste bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye, ji ber vê yekê lêkera bûnê me ye. Tu mamoste yî. Ew mamoste ye. Em mamoste ne. Hûn mamoste ne. Ew mamoste ne. Ez Dilşa me. Bala xwe bidinê di vir de Dilşa bi tîpeke dengdêr bi dayî bûye ji ber vê yekê me lêkara bûnê me xistiye. Tu Dilşa yî. Ew Dilşa ye. Em Dilşa ne. Hûn dilşa ne, ew dilşa ne. Bi vê awayî şopînerên me hêja em lêkera bûnê di rewşa niha de bi her du beşên wê dibin. Dema ku peyv bi tîpeke dengdêr dawî bibe û dema ku peyv bi tîpeke dengdar dawî bibe me ev her du birin. Niha em ê herin dema ku hevok di rewşa borî de be. Bala xwe bidinê. Hevok di rewşa borî de be û peyv bi tîpeke dengdêr an jî bi tîpeke dengdar dawî bibe. Yanî di vir de ti cudahî tune ye. Dema ku peyv bi tîpeke dengdêr an jî bi tîpeke dengdar dawî bibe, lêkara bûnê her hewe wek xwe tê nivîsandin. Mînak, Ez mamoste bûm. Di vir de rewşa vê hevokê dema borî xuya dike. Di vir de peyva mamoste bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye, me lêkara bûnê bûm xistiye. Ez mamoste bûm. Tabî di vir de ez mamoste bûm. Rewşa hevokê di dema borî de ye. Mamoste peyve bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye. Me lêkera bûnê bûm xistiye. Tabî di vir de lêkera bûnê bûm e û tîpa me jî qertafa kesane ye di waneya borî de me nas kiribû. Me gotibû mamoste bi tîpa e bi dawî bûye, e jî tîpeke dengdêr e. Bûm lêkera bûnê ye. Tu mamoste bûyî. Ew mamoste bû. Em mamoste bûn. Hûn mamoste bûn. Ew mamoste bûn. Bala xwe bidinê şopnerên hêja ev hevok hemî rewşa wan di dema borî de ye yanê dema borî xuya dikin û lêkera bûnê di vir de bûye û tabî li gor cînavka qertafên kesane pêk ketine. Ez xwendekar bûm. Di vir de tabî bala xwe bidinê xwendekar bi tîpeke dengdar bi dawî bûye. Dîsa me bûm xistiye. Yanî di dema borî de dema peyv bi tîpeke dengdêr yan jî dengdar bi dawî bibe xem nake her lêkera bûnê tim li gor cînavka kesane ger ez bê bûm tê nivîsandin, ger tu be bûyî tê nivîsandin, ger ew be bû tê nivîsandin, ger em bin bûn tê nivîsandin, ger hûn be hûn bûn tê nivîsandin û ger ew be dîsa bûn tê nivîsandin. Me gotibû di vir de xwendekar bi tîpa re bi dawî bûye, tîpa re jî tîpeke dengdar e. Bûm di vir de lêkera bûnê ye. Tu xwendekar bûyî. Ew xwendekar bû. Em xwendekar bûn. Hûn xwendekar bûn. Ew xwendekar bûn. Tabî di vir de jî me lêkera bûnê di rewşa borî de nas kir. Niha şûpnermê hêja em ê lêkera bûnê di rewşa bê de nas bikin. Hevok di rewşa bê de be û peyv bi tîpeke dengdêr an jî tîpeke dengdar bi dawî bibe. Dîsa di dema bê de jî tu cudahî tune ye. Eger peyv bi tîpeke dengdêr an jî bi tîpeke dengdar bi dawî bibe lê kara bûnê her ew tê nivîsandin. Mînak, Ez ê mamoste bim. Di vir de ev hevok rewşa bê xuya dike yanê hîn nebûye. Ez ê mamoste bim. Di vir de mamoste bi tîpeke dengdêr bi dawî bûye lê kara bûnê bim hatiye nivîsandin. Bala xwe bidinê mamoste tîpa e dawî bûye, tîpa e jî tîpeke dengdêr e. Me lê kara bûnê çi xistiye? Me lê kara bûnê bim xistiye. Tu yê mamoste bî. Ew ê mamoste be. Em ê mamoste bin. Hûn ê mamoste bin. Ew ê mamoste bin. Di vir de ev hemî hevû di rewşa bê de ne û mamoste bi tîpa e bi dawî bûye, tîpa e jî tîpeke dengdêr e, me lêkera bûnê li gor cînavkan xistiye. Niha eger hevok di rewşa bê de be dîsa lê ama peyv bi tîpeke dengdar bi dawî bibe dîsa lêkera bûnê eynî wek dema ku peyv bi tîpeke dengdêr bi dawî dibe em dixinê. Me gotibû bijîşk bi tîpa k bi dawî bûye, tîpa k jî tîpeke dengdar e. Lêkera bûnê me bim xistiye, bim jî lêkera bûnê ye. Tu yê bijîşk bî. Ew ê bijîşk be. Em ê bijîşk bin. Hûn ê bijîşk bin. Ew ê bijîşk bin. Bala xwe bidine şopnerên hêja. Di vir de ev hemî hevok di rewşa bê de ne. Bala xwe bidine dema ku peyv bi tîpeke dengdêr yan jî tîpeke dengdar bi dawî bibe lê kara bûnê eynî hew e û tu cudahî navbera wan de tune ye. Tenê li gor cînavkên kesane yên xar û lêkera bûnê tê guhertin. Niha em bi hev re hin mînakên cuda cuda nas bikin. Aram dirêj e. Di vir de ev hevok kîjan rewşê diyar dike? Rewşa niha diyar dike. Ji ber vê yekê lêkara bûnê e ye. Me çima e xistê? Ji ber ku aram li cihê wê ger cînak ba ê biba ew. Ew dirêj e. Tu nexweş î, dîsa ev hevok di rewşa niha de ye, lê kera bûnê me î xistiye. Av qerisî bû. Di vir de ev hevok rewşa borî de ye, ji ber vê yekê me lê kera bûnê bû xistê. Tabî bû li gor ça tê kişandin li gorî av. Av jî eger li cihê wê cînaf ba me yê bigota ew qerisî bû. Gund li ser gir e. Di vir de lêkara bûnê e ye. E li gor çi hatiye kişandin? Li gorî gund. Dîsa eger gund cînaf ba wê bûta ew li ser gir e. Dîsa ev hevok rewşa niha de ye. Ew zarê te bû. Di vir de lêkara bûnê bûye. Dîsa bû li gorî ew hatiye kişandin û rewşa borî daye hevû. Kolan qirêj e. Dîsa di vir de hevok navdêrî ye, rewşa wê niha ye û lêkera bûnê e ye li gor kolan hatiye kişandin. Pêla deryayê bilind bû. Di vir de lêkera bûnê bûye li gorî pêla deryayê hatiye kişandin û di rewşa borî de ye. Îsal biharê xweş be. Di vir de. Ev hevok di rewşa bê de ye, lêkera bûnê be ye li gorî îsal hatiye kişandin. Belê şopnêrên me yê hêja bi vê awayî em waneya xwe îro bi dawî dikin. Di waneya îro de me lêkera bûnê nas kir, çawa tê û di her rewşkê de niha borî bê de bi çi rengî tê me ew nas kir. Heya waneya bê bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we.